Em ji herêma Botan û Serhedê xilas bûn, min got belkî çiya û gaz û hevraz xilas lê dîsa jî li vê bajarê jî ez bi hevrazan ve têm. Weş xwe ji rengên wî nas kiriye û seh kiriye ku ev kîja bajar e. Di vê xelekê de em li bajarê Ruhayê ne. Yanî kesek were bajarê Ruhayê bibîne dêm heqê xwe re Gola Masî ya jî bibîne ku Gola Masî sembolekî sereke yê geştiyariya bajarê Ruhayê ye. Li ser salixdayînan li ser gotinan Nemrûd agirekî mezin li vê qadê dadabû. Hemû hêzingên van devdoran li vê derê kom kiribû û dê Hezretî Îbrahîm ciza bikira. Ji jorê ji keleyê bi manciniqê Hezretî Îbrahîm avêt û Hezretî Îbrahîm hat ku li nava vê agirê bikeve ji ber ku ewî di berî de dua kiribû ew hemû agir bû av û êzingên di nav agir de jî bûne masî. Tiştek din jî lê zêde kim ku ev masiyê di nav vê avê de nayne xwarin û nêçîra wan nayê kirin. Xelk pê bawer e ku ev masiyên pîroz in û ew kesên ku van masiya xwar Qeza û belayê mezin bi serê wan de tê. Ji ber wê hindê hema ev xelkê ku hatine vê derê tenê sêr dikin û êm didine van masiyan. Bi rastî mesela xwarinê, mesela aşpêjiyê, mesela gastronomiyê li bajarê Ruha ye. Ev der meydana Haşimiye ye. Li meydana Haşimiyeyê şev û roj her tim qelebalix e, her tim xwarin e, her tim kebab tê pijandin, her tim kezeb û cîger tê pijandin. Ya fitariyê ya suherê her kes li meydana Haşimiyê ye. û li benda hostayan e. Nifûsa bajarê Ruhayê niha gihiştiye devdevê du milyonan. Nifûsa bajarê Ruhayê herî zêde faktora ku zêde kir koça vê derê ye. Li gor îstatîstîkên Îdareya Yad Penaberiyê 420,000 xelkên Sûrî li bajarê Ruhayê ne û beşa mezin ya zêde jî yê ku ji Kobaniyê hatine. Vêja em ê niha xwe amade bikin bi kelecanekî mezin herin şevbêrkekî Kobaniyê. Dêja xwe amade kin ez we bibe şevbêrka Kobaniyê. Li bajarê Ruhayê gera min berdewam e temaşevanên hêja di şevbêrkekî gelekî xweş bi qelebalixekî bi civatekî cemaetekî giranbiha. Ez li Ruhayê me li Urfayê me lê bi rastî ku ez bêjim ez li Kobaniyê me belkî gotina min tabîra min êdî baştir cihê xwe bigire ji ber ku ev xelkên Kobaniyê ne ku li vê derê civiyane Di navbera Ruha û Kobaniyê de çi firq heye? Ji xwe heman welat e. Lê di destpêkê de di vê cemaetê de rûspî hene, di vê cemaetê de dengbêj hene, şair hene, hunermend hene. Xelkên Kobaniyê yê ku niha li Ewropayê, yê ku niha li Kurdistanê, li Tirkiyeyê, li her derê ku niha li me temaşe dikin, dê xwe di nav vê şevê de bînin. Ev şeva Kobaniyê ye. Di vê cemaetê de gelek mirovên qedirbilind hene. Lê belê bêguman ku ez bêjim di nav vê cemaetê de kesayeta herî birûmet kî ye, dê cemaet bêje kî? Bavê Moro ye. Ez benî ser serê min ser çavê min ka ev ev mikrofona te ye lê piştî wê ez ji te bistînim ha. Ev bistîne. Çayî tu baş î înşallah qurban. Gelek baş e Xwedê ji te razî bê. Îşê we rast serî lê silava min ji gelê milet gîr re heye. A silava min ji Kobanê re heye. Silava min ji cimatê re heye. Silava min ji gelê bira re heye. Şad! Ji bo şad jî çerkekî. Xalê Hafiz li cem te rûniştiye bêguman îro barekî giran li ser milê te ye. Erê wala. Ji bo çi? Ji ber ku bavê Mûro hunermendekî kevn e û ez li ber hunermenda hurmeta min jê re yanî ber wî ez hîro ez şagirtê wî me. Ez jê ditirsim. Tu jê ditirsî? Xalê Hafiz, şad dengbêjekî û stranbêjekî yanî delalbêjekî çawa ye biya te? Yanî çêbûye yan çênebûye? Çêbûye, çêbûye. Çêbûye. Erê em baş in. Wallahî temaşevanên ezîz yanî gelek nas û dost û hevalê min yê Kobanî ne rehê Kobanî û her wisa em li ber dengên hozanvanên wek Baqî Xido mezin bûn. Bi wan helbest û delalên xweş em mezin bûn. Bêguman Kobanî rehê me ye. Gotinên min gelek xweş bû. Çima çem kiriye? Îja apê Hafiz ka mîkrofonê bide min ez benî. Tu şair û hunermend ji mîkrofona gelek hez dikin bawer kî hem ez benî. Keke Muslim ez warma civata te xortên mîna te jî hene bi rastî. Te bawer kir yanî ji vê gotina min? Wala tu dibêjî ama. Ya çiqa xweşê we çek û mirov bije hûn xort in yanî. Tu wek xortek xwe dibînî ez benî yan na? Xortbûn di vîna meran de di rihê meran de ye. Ez Sî heyî yan na? Se se û 18. Mamê min tu çend salî qurban? Ka tu jî were wiha em em wecihê te yê nûranî jî bînin ez benî. Tu xelkê Kobanî? Ez xelkê Kobanê me. Umrî min 88 sal e. Tu xortî yan kekê Muslim texmîna te? Ez yê xorttir im. Ew ixtiyar bî. Te emrê xwe li Kobanî derbas kir. Erê. Tu bêrî dikî ev e çend sal e tu neçûyî Kobanî? Tu jê xerîb bû? Heft sal e. Te qe xewnê xwe yê vê derê dîtiye yan xewnê te tim yê Kobanî ne? Xewn, wextê ku tu radizê tu çi dibînî di xew de? Ez tu xewnan nabînim. Wah! Ku ez xewnan dibînim, ez mînê xewnê pêxembera dibînim, ez xewnê adî nabînim. Babo em hatine ba ewliyayekî babo. Siheta te xweş bê. A te xweş be. Niha xelkê Kobaniyê cîhanê hemû li te temaşe dikin. Tu çi dixwazî ji wan re çet şorên xweşê şebab ku hûn dibêjin ji wan re bêjî? Wellahî ez ji wan re dixwazim Tewfîq, selametî, însaniyet, exlaq çê bibê, îşî xwe rind bibin, refahî çê bibê. Dehî car va jî dest Xwedê ye ne bi dest me. Niha em dizanin 420 hezar xelkên hem yê Sûrî hem jî yê Rojava hene li bajarê Ruhayê, tenê li bajarê Ruhayê. Xelkên me yê Kobanî çiqas mane teqrîben li vê derê? Di texmîna min de ez dibêjim si hezarek hê. 3000 Kobanî hene. Çi dikin, bi çi mijûl in li vê derê, çawa derbas dikin, çawa halê wan, ehwalê wan çi ye li vê derê? Rewş belkî rewş kampax e. Yanî ne wek tê xwestin. Lê zarokê xwe dixebitin, xelk li ser îş yanî ew zarokana yanî em bêjin îş û dolapa mal dibînin. Hema em bêjin Dimînê penaberî ye. Penaberî ye, her penaberî ye. Lê li vê derê ji ber ku ev jî welat e, yanî Sirûce û Roha ye û Kobanî ev ji xwe welatekî ye. Yanî hindekî têna dilê we pê dişkê. Yanî hûn nabêjin em li xerîbiyê û penaberiyê û li xurbetê ne yan na? Ji xwe em wek Kobanî ji xwe Rohalî ne yanî. Yanî tu dikanî bêjî ev xelkê me yê li vê derê ne li Ewropayê û ne li Kobanî ye. Çûne taxekî din yê Kobanî. Di ortê de ye. Saet xweş. Da ka tu jî were ez benî. Ser çavê. Ser serê. Da îca dora kanî dora te ye. Cî ku melê jî bûyî şirîn e. Em hêviya me jî salê tê va çaxan înşallah em gişkî bi hêvî ne ku em vegerin erdê xwe, li welatê xwe, li gundê xwe, li bajarê xwe. Tu jî werî wê derkê mîvanê me bî. Soz be. Soz li Kobanê. Tu ji min re berxekî şerjekî yan. Di berxa. Wallah. Yek ji bo Rûdawê yek ji bo te. Ez benî xelkê xelkên Kobanî, xelkên qelender in, xelkên nandar in. Baş bûne? Ev e tu çi dikî li vê derê? Ev e çîk ku dibêjin. Hindek dibên çî kufte. Hindek dibêjin ecîn. Çî goşt. Çî goşt. Em kurmanc ne çî goşt. Tu jî xelkê Kobanî yî? Ez jî Kobaniyê me. Kobanî Urfa giyek e. Min wisa fêm kir ku tu xelkê Kobanî nînî yanî. Ferq tune giyek e. Rastî bêje. Tu Kobanî yan na? Ez ji vir im bes giyek e. Tamam te îtiraf kir ser giyek e. Qisa gotî giyek e. Tu mesela wî dizanî yan na? Çîrokê xwe va Qral Nemrûd Hezretî Îbrahîm dikê çekra êr ar yasax kir. Seyidvanekî xezalek hanî mal ar yasax e. Çîg û bulxur û îsot û goşt kuta û a çê kir a bû çîk. Çîk e. A ji berî mîlatê 4000 sal çê. Yanî ev tê vê maneyê ku xelkê Urfayê, Ruhayê qiyamet jî rabe dê xwarina xwe bixwin yanî. Wê êlem bixwe. Çare tune. Saeta te xweş bit înşallah. Ev e li vê derê tiştek din jî heye temaşevan hêja bidme nîşanê we. Niha hindek Tirkên me dibêjin şilik tatlısı. Halbuki navê wî rastî şilik tatlısı ku dibêjin şilek e, şilek. Navê te bixêr. Navê min bixêr Mihemed e. Kekê Mihemed. Va şilkî kurmancan e, şîraniya kurmancan e. Şilkî. Ê kurmancan e erê. Li ku derê çêdikine? Ev ê bölge ye. Em wiha bidin nîşanê xelkê jî, dinya alem jî bîne. Allah. De îro de îro marê wan were we. Li cem we jî digotana ne? Erê. Erê xwedê. A lê binê. Evî te çêkiriye ez benî? Erê. Heta îro hîn ser me re kesî şebab çê nekir. Wallah. Erê. Ev e gûz e. Erê gûz e. Fisteq e. Qeymax e. Qeymax e. Fisteq e. Şîr e. Erê. Ard e. Hêk e. Va jî işte di vê bölgeyê de Va diyê me, pîrkê me li ser sêlê çêr kir berê. Çepkekê xwe ji bo kekê Mihemed jî. Ser çavê min ser serê min ez benî. Ebû Moro. Me navê wî seh kiribû lê îro bû nesîb ku îro di şevbêrkekî wiha xweş li bajarê Ruhayê em pê re ne. Vêja ji bo cemaeta me bila kîja bêje bêmal bêje yan na? Bêmal. Bêmal. Tu ji min re seveke mala tê porteqaleke lateqê te li ber cêbê xwe kim li welatê xerîb û gurbetê sisor û fitarî bi te vekim bê mal. Ez ê dîlimê talê. Şevî xatirê tavira gulê muer te bi heneke bi destî xwe kem. Şevî li dev û daweta li nêv hevala gulê moş xwe bîr nekim bê mal. Min û dilê ket li min vegerandê got tê dil dizine. Êlê qey ba dilî li ba te pûs û Leyla Mescan tozana berfê xwe ma ya baranê mij û dûmana ewrana sere bê mayîn Lê çira ba dilî li ba min qazika qedranê heye 24 saetan har ve nemriya ji min e bê mal. Ne mesela ke mişqeran e ne şoreke gotinê ye. Dermanê vî dilî ma şewitî tune ye le mirine bê mal. Bêguman sermiyanê apê Hafiz zêde ye. Heger ku em delalî wî bêmalî wî guhdarî kin pê de herin, heta bultena Dilbixwîn Dara jî em ê herin yanî. Me navê Emer Kalo jî bîranî ew jî Dilbixwîn jî û Ebdo Seydî jî hemî dost û hevalên me ne. De îja Şad ez dixwazim mamosteyê hêja yek ferdekî û dûv ra ev li ser çîkê mesela li Ruhayê dibe işte axa mola san Umer lê em zanin Kobankiya wî Ew li Kobanê ji stranê çîk heye. Erê. Îja em dixwazin tu wî jî ji me re bêjî da ku temaşevanên me bizan bin ku yê orjînalî te û reseniya wî li cem me ye ez benî. Ewil delala xwe bêje. Ay lo dilo way lo dilo way bê ar o dilo way neçar o dilo ay xunya dilo bê arî arsiz o dilo way. Ay la dila tî biçikî Di çira xweş behran û denizan feretir û mestir dikî bê ar û dilo way neçar o dilo. Ay la dila tî biçikî Ti çira xwe ji çiya mestir dikî bê ero dila Neçaro dila Xuriya dila Bê arî arsilo dilo dilo. Ay la dila ay la dila ay Terikê hecran û camiya li min kirê hesrete dila ay Te li min vekirê qapê şeran û gunane dila ay Te nehiştê serê min da neşe naqile dila Bê ero dila ay Neçaro dila xûniya dila ay. De bese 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 bêaro bese neçaro bese xuriyo bese de bese bese. Erê min got eger e dinya bima wê bima ji Hezretî Silêman ra dilo xwedî mora giran ra diloy dinya namîne ji te ra jî diloy de bese bese bêaro bese neçaro bese xuriyo bese bese bese. Lore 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 lore.